Aşê qomo li riya heftekî mehekî ancax qedan. Rê lê dirêj nebû. Bi ço hate asanî ancax mehekî xwe kiran gundê Cebelîk layê mîrê Hek. Ba peya bû hate pêşiyê layê min tu hatî omoyê min got bele ez te çer kir got axayê min Xwedê heqe min yeka wer dî yanê di dunyayê de beynelmînel e. Ê got de aşiq omo bira tu bedew be wekî dinê çi dibe bira. Got nîşanê wê te qe çi ji min ranî got axayê min min tiştek ji te re anî erayê te min belkî tu amîş nebî. Law çi ye got min ji serê pistê û alê rastê çar tirî pêdayê Kurdistanê aniye. Hela got derxe gava ku derxist da. Cebelîk layê mîrê Hekarî heyret û jê re hizmekar. Aşiq Omo guha law go balde aliyê xanê ji Seyîsa re bêje bira ji me re çelengziravekî ji te re jî navxezalekî hazir kin heqîbek zêr bavêjine terkiya me kurê min em ê sor. Ev em ê xwe re bêjim gulê bî gulê fena rûviyê mardê bira bibe weqaweqa wê dil bigire berze lê Cebelîk layê mîrê Hekarî re dizewice. Bira ew wî halî da be. Vana siwar bûn, Aşiq Omo û Cebelîk layê mîrê Hekaya Talî Zozan Eregezê konê Mistefa Begî. Gava li ber derê kon rûniştin efendimê li ber derê kon peya bû xulama hespê wan ji desta girtin, vana bire hundirê kon. Ji xwe re hezret û îkram kir, Aşiq Omo tayîmî ji nave rabû, sazê xwe da destê xwe, Cebelîk layê mîrê Hekaya got tê ku derê? Got axayê min ez here herim teseliya hespa kim. Ê qonasabê got Aşiq Omo tu sazê xwe? Got axayê min ez bi saz neçim nava hespa tu Hedûriya min çênabe. Tu zanî ez sazê xwe ayrîlmîş nabim. Saz da destê xwe derê xanê vekir gazî xulama kir law got ez saz te be mêvan em sibê siwar dibin. Robet kir. Em sibê siwar dibin. Efendimê xwe ra bêjim Aşiq Omo sazê xwe girt ber ber ve çadira spî banzand ber derê çadirê spî yekî jê ra bêjim. Got xanimê kar xezalê min huba dilê axayê min ê. Xanimê dilê min dila dilekê dil bîne. Tu pil û pêçê xwe rê ba min ê pêşmala konê xwe ser helîne. Tu saç bo bo tevî saz li ber dilê kon bibîne. Tu netîca xeberê ji xwe re ji min hilîne xanimê. Cebelî layê mîrekaya bavê ser konê we re rûtîne. Şexs û sîmayê her du zata sepa ji hev delîne. Bavê te ber axayê min malê bûye ji dava malê dinyayê nebe divê êlê re kes bavê te golika pê naçêrîne xanimê. Beravê delala min ê deravê xalima min ê deravê. Gava ku wer ku ahanga Binevş xanimê bejna zirav girê da kilê sirxanê kişande belek çava nigê xwe li kapêla xwe xist kete hundirê got bi destê xwe pilî pêçiyê bamûlê qawekî kelan gava pêşmala kom bilind kir qawe ser destê xwe nan hûnê kul cebelîk layê mîrê Hekarya mêze nekir. Bi dilekî na bi heft dila Binevş xanimê Cebelîk heban. Cebelîk jî bi dilekî na bi heft dila Binevş xan. Gotina ku Aşiq Omo gotiye ji gotinê zêde ye ne kêm. Wê şevê lewra mêvanî man sibetirê Omo şixitî meydanê li ser kursî rûnişt da Mervatiyê li Mistefa Begê kir, qel û resûlê xwe kir. Got tişt nabe layê min. Qîzeke min qurbana te û axayê te kiriye law. Lê qey ji vî xortê re qîza xwe ez esirgelemîş dibim. Heme qelê û got qelê û sed kîse zêr. Got ûmoyê min law derê heqîbê vekir. Sed kîse zêr da got axayê min. Belkî zeman bê ez hazirî wextê nebim. Got va 40 kîse zêr jî roja ku pîreka derê sîtila vekir tu wekîlê min feqîr û fiqara bela ke bi der derê sîtila. 40 kîse zêr jî ji ma ser çokê wî danî. 40 şev jî min dê dawetê birî. Rabû gustîla xwe tevî xeml û xêza xwe anî bi Binevş xanimê de peya kir bû gimîna def û dawet û zirnê. Diya wê pê hesiya ku bavê Binevş xanim daye. Piyaxa wî de darda bû lo heyran tiştebayî te çima da te siwal bikira, te çav da parlaxiya wî, ne melûm belkî layê golikvanekî ye, layê şivanekî ye, esilsizekî ye, te biçiya mala wî hela te êla wî bîta te text û payê bida got wele jinek xortekî baş e. Cebelî layê mîrê Hekarî ye me dayê çû. Cebelîk wê şevê lora ma efendimê xwe ra bêjim ew ê Binevş xanimê hevdu dîtin û dilê xwe bi hevdu guherî, sibetirê ew rabû tevî aşiq û mo siwar bû çû vana li vira dest kirin kezebê ye. Got, jina wî rabû jê ra got, got Mistefa beg got bi Xwedê qet nabe yan tu min berdidî yan tu êlê bar dikî. Merivekî esilsiz, tanimiyan şexise. Meriv qîza xwe nadê pê ra mervatiyê nake. Yek ji wî şûna em mêrkê koçer in. Em dageriyane zozanê wî xelkê sibê bê Cebelîk layê Mîrê Hekarya toprax feresî qîza Mistefa Begê girt. Pê ra bî kona bar kemê bidine rê. Vana rabûn ji êvar ve zengilê deva kirin ciyê konj erdê ra kirin tayê deva bar kirin bû zingî şêxînê zengila kon kişiyan. Xanimê çare yolê xwe dî heme kaxizek nivîsî tu kap tevî deh quriş pere kir navê kir pirê kevirê kuçik. Cebelîk layê Mîrê Hekarya dûrim ev e bavê min ez birim. Tahlî xîmê binê beriyê kirim. Eger tu li pê min hatî bi sozê Xwedê ediya te ez fermaliya te me were zê pê te werim. Û gava tu nayî ji te re van herdu kapê hanê tevî zînî deh quriş pere her ez xwe re nava zara kapî de çî jê te û zinaniyê mêraniyê ve ev ketî. Kon kete xîmê binê beriyê deva dev kire hafidê hev. Û şingînê zengila Tahirê xîmê binê berî herin. Bira Tahirê êla xwe bibin, biherin li wê derê Binevş xanimê bidine Dewrêş Beg axayê wê êlê. Bira ew here zemanê wî temam bû, Cebelîk layê Mîrê Hekarya deng li êlê kir, 80 90 sarê xwe, palêwanê Namûda, zîlîtya cilît dîtin, qîza reşkeliyê xwe avêtine pişt hev, efendimê xwe re bêjim şar û şimaqiyê xwe girêdan, kilê sibhanê kişandine ber belek çava. Siwar bûn, paytûn paytûncî, siwar siwar, peya peya. Ew ê daharî zozanê Elegezê bi Binevş xanimê bigirin bînin. Aşiq Omo jî li xezalekî gerdenziravî naqihêlî siwar e, pêşiyê ye, cirîtê dilîze bi Aşiq Omo re kesê ku cirîtê bavêje tune ye. Kêfa wî tê ji daweta axayê wî ye. Wextek bi dîharê êlê ket çimê zeke êla çi, halê çi. Mine dorê lê girt û Aşiq Omo law virê te û axayê te. Eva çi ye lawe em xapandin 40 şeve we nehişt em mala xwe de xew bikin ki mîna dev û dawet û nê we em asa aciz kirin. Law konê mirtiba, qîzê mirtiba. Sozê mirtiba ji merva ra bên jinaniyê bikim, merva ra mervatiyê dayne. Law eva min li cem te û axayê te bî. Aşiq Omo tu kêrê lêxe heba xwînê jê nayê. Law got rabe 22 heb qîz bi me ra ne. Em ê têkevin navê ji vana 22 heb qîzana kîjanê wê rind e, em ê bixemilî têxin binê xêliyê, em ê bibin bêjin nas tu ew çi zane heta lê bibe êvar. Em ê bêjin Binevş xanim em ji te ra dawetayê kir hatî. Vana çek û helê qîçkê lê kirin, qîzê xemilan got çav kir hev law got Aşiq Omo bigirin. Aşiq Omoyê bireve. Aşiq Omo bala xwe dayê vana digire Aşiq Omo carê şîngan nemihînê. Şiwa li pê Aşiq Omo dirêj me Aşiq Omo beriya giştika banda derê kok peya bû. Axayê min got law Omo te xêr e got axa mala te mîra te dûrim ev e qîza filan kesê ji te ra xemilandin di di beriya ew ê de ji te re tînin. Di rengê Binevş xanimê de ji te re tînin. Çawa got belê. Law aşiq Omo got swar. Swar be got gazî xezînedara ke heqîbek zêr bavê terkiya min. Heqîbek zêr avêtin terkiya wî hatine nava swara bala xwe dayê erê ew girîşata ku aşiq Omo gotî eynî were ciyera degişik tune. Layê min got îdî hûn vegerin ewa hûn dibê bade sora hemîn ew nabe serî ku heye oxire ez serî xwe didim riya Binevş xanimê ez herim. Aşiq Omo jî şûna min da axa. Axayê êlê di destê wî de axa çi êlê? Û ji gotina Aşiq Omo derkevin ez heyfa saeta hatim ez êlê tevî hev dam. Aşiq Omo siwarê xwe girtin mala xwe zivirî. Cebelîk layê Mîrê Hekarya jî efendimê xwe ra bêjim tahilî şûna ko nabû konê çi halê çi hey hey go zeman tu kotî bibî. Felek xayîn e go. Binevş xanimê min bi çavê xwe dî av ser vî kevirê vî kuçikî ji me re qawe dem kir anî me artava her du kuçika re ji me biçinê xwe bi hev diguhert. Bala xwe daye kaxizek binê kevir da dihece destê xwe avêt kaxizê bilind kir mêze kir dûrim ev e bi viya nivîsiye. Heme li hespê xwe siwar bû heqîba zêra avête terkiya xwe ji êvar re rê da ber. Cebelik layê mîrê Hekarê eger şev hat eger roj hat hespê wî binî da ket serî bilind nekir. Peya ma Arif avê. Zor e dil mîrato pir zor e bê ketiya la ka ku ya xala mîştiye. Heqîba xwe zêra avête ser milê xwe îja peyasî kete rê. Deh cebelîk layê mîrê Hekare ve rabû ranebû variye tê de bû paytûnê li hespa siwar bû. Kete peyasî potîna lê xist nig lê kir birîn xwînê di ber neynûkê wî de avêt êvarê kî li gundekî derket. Mexrebê li gundekî derket bala xwe dayê lambek dişxwele ku wele ez hema bajom ber derê vî koxê îşev li vê koxê bibim mêvan. Ajo te ber derê ku xwala xwe dayê pîrek li ber derî rûniştiye. Got pîrê tu mêvana xwe yê dikî layê min got mêvanê xwe de de kerem ke odê. Derê odê lê vekir bala xwe dayê koxek oda wê mîderek te danê ema hal xwe zivirê heqîba xwe zêra danê pişta derî. Efendimê xwe ra bêjim derê odê vekir bala xwe dayê mîderek tê de pişta xwe da mîderê were xweşî wiha dewetiya yurgûne cî bi cî cebelik layê mîrê Hekarya di xew re. Xew re. çû pîrê jî rabû hate qîzek wê hebû li aliyê malê bû gazî kire qîza xwe got qîza min goha got law mêvanek me heye min derbasî odê kir agir da de jê re hevek çayê dem ke got ka diya min ez çi da dem ke law got hema kûz bide ser bira kûz av di kûza bikele got hema kûza hevek çayê bavê ser Qîzikê av kire kûz kir nav komirê bi derî ve derket got hela ez mêze ke mêvanê me çi merve. Gava ku derî veke çi mêze ke pozê lambê xiznê daye cebelîk layê mîrê Hekarya ketiye xewê ji lambê pirtir ronî daye pozê lambê daye ser de xar û çi mêze ke beynelmînel şexsê. Qîzik bi dilekî nav heft dila li ser cebelîk layê mîrê Hekarya bengî bû arif avê kala îca qîzik jê re çi bêje. Bira qîzik bêje bira qîzik. Rûyê texmo. Qijikê ku lê lê anê mêvanek hatiye mala bavê min zeriyê çi mêvanek wayê Elwexir Ezîz e. Ez ê nizanim ji peyayê mala bavê min re çi laîq e wayê Elwe çi caiz e. Ey mêvan ez bi heyran serê xwe sax giran bilinke. Ewa ber serê serûnîşke ji dê û bavê xwe da rabî emrê wê 14.